Zarokên me li ser înternetê vîdeoyên ku temaşe dikin kîja xweşa wan biçe yan ew bergê vîdeoyê çiqa xweş û delal xuya bike ya jî li gorî hesta wan û wê hingê çi hebe pêl dikin û temaşe dikin. Yanî ya rast zarok nizanin kîja vîdeo bi zirar e an baş e tê nagên. Hewce ye dê û bav lazim in ku bêjin ev vîdeo nabe, ev dibe, ev nabe, ev dibe. Divê wê hingê jî dê û bav her tim li cem wan bin. Lê divê dê bav werin perwerdekirinê. Di vê nûçeya me de em ê li ser vê meselê û vê mijarê rawestin. Xwişka Henîfe îro serê xwe li ser vê meselê şande. Ji mamosteyên rêber re, ji pisporên vî karê re, ji dê û bavan pirsî. Got gelo kîjan vîdeo ji bo zarokan baş e ku meriv wan temaşe bike? Di vê nûçeyê de em ê bersiva vê bibînin. Dem dema ragihandinê ye. Hema hema li her malê înternet heye û her tişt bi lez û bez e. Wekî hemû maliyan li ber destê zarokan jî înternet heye. Hîç tu bi telefona û bi tableta bilgîsayara te bi oyna dilîzî? Walla gerek em nelîzin ama em dilîzin. Ne qence telefon me re. Ez carna dilîzim. Kîjan oyna dilîzî? Ez oyna nalîzim wilo ez xwe re vîdyoya dimezênim. Bilgîsayarê nalîzim, telefonê wilo nîv saetî falan ez dilîzim û ez berdim. Em bivên nevên zarokên me bi înternetê mijûl dibin û em nikarin zarokên xwe ji platformên dîjîtal dûr bixin. Zarok ji karton fîlma bigirin heta bernameyan, ji lîstika bigirin heta vîdeoyan li ser înternetê gelek mijarên bi feyde û zirar temaşe dikin. Lê gelo ji bo malbat zarokê xwe ji naverokên nebaş biparêzin divê çi bikin? Şêwirmendê malbatê Ramazan Turgut dibêje înternetê qedexe nekin, lewra qedexekirin bêtir cazîb dike. Lê malbat dikarin zarokên xwe bi riyên nûjen ji tiştên ne baş dûr bixin û wana kontrol bikin. Tiştê pêwîst ji bo dê bava ew e ku zarokê xwe li tiştel wa qedexe nekin. Tena qedexe dikin tiştê qedexê hê bêtir cazîbaneke em bêjin çêtir bala însan dikişîne însan dixwaze ku vî tiştê ew meraq dike wênekê bibîne. Ji bedila vênekê de ji bedila qedexekirinê de dibê dê bav rêbazên nûjen ê modern li zarokê xwe re bêne meydanê. Çawa mînak bêjim ji we re. Ji ber ku qedexekirinê belkî yek filîmê hilbijartî an bêjin filîmek karton ê ku bi tirkî war bêjin bi çizgî filîm ji wanekê ê hêja ê û keribê ji bo pedagojiya ji bo perwerdehiya zaroka qenc bin wanekê bidê nîşandan. Û malbat li gorî pedagojî û emrê wan dikarin ji bo zarokên xwe bernameyên bi feyde hilbijêrin. Ora zarokê xwe bernameyê xweş, hêja ê ku keribê ji bo perwerdehanekê, ji bo pêşketinanekê wanekê ji xwe hilbijêrê û bixe weke rêzê û her ro an hefteyê carekê du cara wanekê bi zarokê xwe bide temaşekirin. Ev bername fêdanakê çi ye? Ew terbiye û em bêjin ew tiştê ku zarok ji malbatê an beriya guherine dibistanê bi dest bixin, bi xwe bi xwe bi awayekî ku bi xwe bi xwe keribin hîn bibin, fer bibin ji televîzyonê an ji em bêjin platformê dîjîtal Karin hîn bin evnekê fêdanekê gelek e. Dê û bavên ku dixebitin jî dikarin ji platformên dîjîtalên bi feyde îstîfade bikin.